Wê vê yekê bi awayekî berfirehtir ji me re ragihîne. Her wiha rewşa li bendava Tişrînê bi awayekî berfireh te ji me re ragihandiba ciwana kerem bik. Belê Aras. Di serî de serê malbata Şehîd Egîd sax bê, serê hemû hevalên me yên çapemeniya azad sax bê, serê me hemiyan sax bê. Egîd wekî navê xwe Egîd bû. Rastî jî kêlî bi kêlî, gav bi gav di nava gel û şervanan de li ser vê bendava berxwedanê li ber xwe dida, rastî û heqîqet ji raya giştî re eşkere dikirin. Li hemberî hemû cureyên şerên taybetî ku dagirkeriya Tirkiyeyê li ser vê deverê dida meşandin û li ser gelê me û li ser raya giştî, Egîd karîbû bibe bersiv ji hemû êrîşan re. Heta kêliya dawî li ser karê xwe bû, di nava gel de bû, dîmenên xwe digirtin, di nava wan de moral çêdikir, lê belê bû armanca êrîşên Tirkiyeyê. Weke rojnamevan çawa ku bi rihê Cîhan û Nazim em li ser vê bendavê bûn, îro Egîd jî digihêje Cîhan û Nazim li ser vê bendavê. Em dibêjin bi rihê Cîhan, Nazim û Egîd heta kêliya dawî em ê li ser vê bendavê li ber xwe bidin, rastiyê ji gelê xwe re ragihînin û li hemberî hemû cureyên êrîşên dagirkeriya Tirkiyê bibin bersiv. Bi şehadeta Egîd em êşiyan lê asta têkoşînê, îsrara me, Kîn û nefreta me ya li hemberî dijmin zêdetir bû. Êdî wê asta kar û xebatên me ji berê daha meztir bibe. Bi wî rehî li ser vê bendavê em ê karê xwe bidin meşandin Aras. Ji xwe duh dagirkeriya Tirkiyê dema ku gelê Hesekê bi rê diketin xatir dixwestin wê biçin bajarê xwe. Her kes derket ji bo ku xatir bixwaze. Dema ku gel bi rê ket dagirkeriya Tirkiyê careke din bi balafiran Nava bendavê bombebaran kir û di encamê de hevalên me yê rojnamevan Egîd Roj şehîd ket û gelek gelên ku li ser bendavê ne birîndar bûn yekser hatin rakirin ji bo nexweşxaneyên bajarê Reqa û Tebqayê. Rewşa wan birîndaran jî hin ji wan hene giran in, hin ji wan jî hene sivik bûn aras. Lê belê di wir de car din dagirkeriya Tirkiyê mirov dikare bibêje ku komkujiyê di derheqê gelên ku li vê derê de pêk tîne. Dagirkeriya Tirkiyê bê serûber derdora bendavê taybetî jî bombebaran dike. Doh taybet gundê Xirbit Xezal, Xirbit Zimalê û Girê Siryetêl û Mesakin û gundê Qişlê Ev gundana li milê rojavayî bendava Tişrîn dikevin. Bi awayekî gelekî dijwar ji aliyê dagirkeriya Tirkiyê ve dihatî bombebarankirin û tobebarankirin. Bersiveke gelekî giran ji aliyê Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê û Yekîneyên Parastina Jin ji bo van çeteyan hebûn û ew bi paş de vegeran. Lê belê çeteyan bi balafirên şer û balafirên bê mirov êrîş dikirin. Her wekî Yekîneyên Şehîd Harûn li ser bendavê bi xwe karîbûn du dirûnên întîharî, yên dagirkeriya Tirkiyê anîbana xwarê û ew vala derxistin. Her wekî li milê Qereqozax jî şer gelekî dijwar û dewam dike a rast taybetî jî ku li wê derê berxwedaniyeke bêhempa yê Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê û Yekîneyên Parastina Jin YPJ ve têye kirin. Taybet doh li girê Qereqozaq û li gundê Hoşeriyê Hêzên Sûriya Demokratîk derbeyên gelekî giran li çeteyan xistin, li baregehên wan xistin ku di encamê de hejmareke birîndarên çeteyan hene. Bi vî rengî bû ku dagirkeriya Tirkiyê heta van kêliyên ku em beşdar jî dibin, derdora bendavê şer û pevçûn navbera her du aliyan de ye. Her wekî taybet li jor jî balafirên keşfeyên dagirkeriya Tirkiyê ji doh ve nehatine rawestandin a rast. Êrîş li deverê dewam dikin. Li kêlek van êrîşan helbet Gelên ku îro li ser bendavê li ber xwe didê, ku bajar bi bajar tên li ser bendavê li ber xwe didin, têkoşîn dikin, soza xwe li vê bendavê nû dikin. Taybetî gelê ku îro jî li vir gelê bajarê Dêrik, Çilaxa, Tilkoçer û Girgêlegê Rimêlan in, li vê derê li ser bendavê ne, îro roja wan ya duyemîn e. Rastî jî dibêjin bi rihê şerê gelê şoreşgerî me berê xwe daye bendava berxwedanê li vê derê em li ber xwe didin û heta kêliya dawî jî em ê li vê derê bin em hatine da ku em parastina av, ax û enerjiyê bikin her wekî em. Piştgiriya Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedeyê YPJ bikin. Bi vî rihê gelê me bi coş, bi heyecan her çendî ku dema dagirkeriya Tirkiyê li nava gel xist û hevalê me şehîd û birîndar çêbûn lê belê gel moralê wê neşkest, berovajî wê got, Bi rihê van şehîdan em ê nehêlin ku dagirkeriya Tirkiyê derbasî nava vê bendavê bibe heta kêliya dawî em ê li ser vê bendavê li ber xwe bidin û nobetçiya wê bikin. Niha ev gel li vir e sibe jî dê karwanekî din ji kantona Cezîrê berî bidê bendava Tişrîn Aras. Ciwana ez dixwazim wê yekê ji te bipirsim, her çiqasî te heme agahî me re parve kirin, lê di encama bombabarana dewleta Tirk ya doh li ser bendavê bi xwe, gelo heta kîjan astê zirar gihaştiye bendavê bi xwe? Niha beriya niha jî ji xwe ev ne cara yekem bû ku tam li ser bendavê bedena bendavê dixe. Derdora yanî beriya niha jî gelek komkujî li ser bendavê bi xwe anîne û cihê herî hesas di bendavê de têye bombebarankirin ji aliyê dagirkeriya Tirkiyê ve. Niha xeteriyek gelekî mezin li ser bendavê heye Aras. Taybetî jî em bêjin xeteriya her ku diçe zêdetir dibe. Desteya Enerjiyê Rêveberiya Xweser her çendîn beriya niha bangawazî jî kirine di derbarê vê yekê de ku gerek e êdî sînorek ji van êrîşan re were dayîn û ev hêzên ku li deverê ne ku dibêjin em garantor in û cîhan bi giştî jî vê rastiyê dibîne ku îro heger hat û ev bendav teqiya dê karîseteke mirovî bi xwe re bîne. Ji bo wê jî Bombebarana ku duh jî li ser bedena bendavê li nava bendavê bi xwe hat xistin, helbet xeteriyeke din ya hilweşandina vê bendavê bi xwe re anî. Yanî niha ev bendav ji xizmetê derketiye, em tev dizanin ji xizmetê derketiye, gelek tiştên ku tê de hene hilweşiyane, xirabûyîne, metirsiya wê her ku diçe Ji ber van balafirên dagirkeriya Tirkiyê zêdetir dibin, ji bo wê jî bangewazî her dewam dikin û têne kirin ku êdî gerek e ev balafir di zûtirîn dem de were sekinandin ji ber ku niha ev bendav ji kar ji xizmetê hatiye rawestandin. Kesên ku di nava vê bendavê de kar û xebatên xwe dikirin niha li malê xwe rûniştine nikarin kar bikin. Xeteriyek heye ku ev bendav biteqe dê vê karîseta mirovî bandorê li ser Sûriye û Iraqê jî di nav de bike. Ji bo wê jî gereke êdî dibêjin gereke êdî demildest hêzên garantor û cîhan bi giştî saziyên mafê mirovan çav li ser vê bendavê vekin û êdî ev êrîşên Tirkiyê li ser vê bendavê werin rawestandin. Aras dixwazim di dawiyê de weke rojnamevan bangewaziyekê bikim. Ev ne hevalê me yê yekem bû. Û wêneyê dawî be jî. Çimkî dagirkeriya Tirkiyê îro raste rast dengê rastî û heqîqetê li Rojavayê Kurdistanê digire. Raste rast dixwaze kesên ku dibin dengê rastî û heqîqetê wan bike armanca êrîşên xwe. Li vir hin sazî hene dibêjin em mafê rojnamevanan diparêzin, em saziyê mafê rojnamevanan in. Eceb ew sazî li ku derê ne? Tenê bi nav hene yan jî tenê yê ku dilê wan dixwaze piştgirtiya wan dikin û xwedî li wan derdikevin. Îro li Rojavayê Kurdistanê bi dehan hevalên me yên rojnamevan bi balafirên dagirkeriya Tirkiyê şehîd bûne û hatine birîndarkirin û jiyana xwe ji dest dane. Çima heta vê kêliyê ew saziyên ku qaşo dibêjin em mafê rojnamevanan diparêzin xwedî li van rojnamevanan derneketiye? Herî dawî hevalên me Egîd jî bi vî rengî bû. Hevalê me Egîd li ser vê bendavê tenê rastiya Gelê xwe û rastiya êrîşa ku tê li ser gelê wî radigihand ji raya giştî re. Hovîtiya ku dagirkeriya Tirkiye li ser gelê wî dida û li ser axa wî dida meşandin tenê ew rastî ji cîhanê re radigihand. Ji bo wê jî rasterast Egîd hate armancgirtin. Ji bo wê em bangewazê dikin ji bo ew saziyên ku dibêjin em mafê rojnamevanan diparêzin. Heger ku hûn çav li ser Rojavayê Kurdistanê û hedefgirtina rojnamevanan li Rojava, Bakur Rojhilatê Sûriyê hûn venekin wê demê navê Ku em mafê rojnamevanan diparêzin li ser xwe rakin, çimkî em vê yekê bi tundî şermezar dikin û em vê yekê weke rojnamevan jî êdî em nema qebûl dikin ku saziyeke bi vî rengî tu xwedî li rojnamevanan û mafê rojnamevanan li Rojavayê Kurdistanê taybetî dernekevê. Belê ciwana bi rastî jî weke te got rast e dema ku rojnamevan berê xwe di karê xwe nizanim bê kîjan kêliyê êrîş li dijî wî were kirin ji aliyê dewleta Tirk a dagirker ve ji ber ku dijminê Kurdan bi taybetî dijminê ser asta Bakur Rojhilatê Sûriyê ku em behsa wî dikin Tirkiye di serî de ye. Ferq û cudahiyê naxin ne navbera sivîl, ne kal, ne pîr, ne ciwan, ne welatî, ne leşker, ne rojnamevan jî. Û şehadeta hevalê me rojnamevan jî ji xwe isbata vê yekê ye. Gelekî spas got bawayekî zindî li gel me hazir bû te ev agahiyên herî dawî ji bendava berxwedanê bendava şehîdan bi me re parve kir ciwana cuma.